Yek ji kesayetiyên naskirî yên huner û her wisa rewşenbîriyeta Kurdî birêz Hekîm Sefkan e. Ew mêvanê me ye, em bi kurtasî behsa Efrîn û bandora wê li ser huner û edebiyatê dikin. Kek Hekîm Sefkan gelek spasiya we dikim. Tu li gel me di Rûdaw de eger em nirxandinekî ji evê rewşê bikin ya li Efrînê dirust bûy û bandora wê li ser huner û edebiyata Kurdî mirov dibîne hinek berhem dirust bûyne behsa wê dikin. Te bi xwe jî yek ji helbesta xwend îro li vê derê taybet bû bi Efrînê. Tu çawa dinirxînî asta êşê li gorî asta berhema ye? Gelek spas. Asta êşê û ti carî êşa me yani asta berhemê me negihaye asta êşên me. Belkî we dît li dawiyê di helbesta xwe de min got bila gazina we ji kesî nebe. Yek ji we bila gazina we ji min be got min nikarîbû helbesta te binivîsanda. Êş ne ne em karin wêneyê êşê çêkin. Ne em karin awaza wê binivîsînin. Ti kes bi êşê nizane ji xwediyê êşê pê ve. Tenê Efrîn zanibê çawa dêşe. Tenê Kerkûk zanibê çawa êşiya. Tenê Şengal zanibê çawa dêşe. Em dibînin û em temaşe dikin. Em pê dêşin. Em hewl didin ku bikaribin bi kêmanî wî wêneyê êşê di helbestên xwe de, di berhemên xwe de em bikaribin pêşkêş bikin. Ne tenê êş, eynî demê de em nikarin wêneyê berxwedana ku hatiye kirin pêşkêş bikin. Yanî temaşe bikin 58 roja li hemberî artêşa pêncemîn, li hemberî NATO'yê, li hemberî dinyayê Kurd ketine şer de di tarîxa Kurda de tiştekî wisa çênebûye. Ev berxwedana ku hatiye kirin kî gelo kîjan hunermend dikare vê stranê bistrê? Kîjan wênekêş kare vî wêneyî bikêşê? Ya jî kîjan helbestvan kare vêna binivîsîne? Têrê nake bêguman. Lê bi kêmanî nayê ji bîr kirin. Kek Hekim, haya te ji edebiyat û hunerê dinyayê heye. Eger em behsa Holokostê bikin yan behsa wan qirkirinên neteweyan li dinyayê bikin, piştî bi salên dûr û dirêj jî mirov şakarên edebî yên hunerî li ser dibînîtin. Li gor nerîna te nivîskar rewşenbîrên Kurd dikarin berhemeke şayistey van rewşên xerabên Kurdan dirust bikin yan jî biafirînin? Çima na? Ez her dem dibêjim yanî çima xelk dikarin tişta bikin em nikarin bikin. Tenê em dikarin wê demê em ê karibin berhemeke berhemkî serkeftî bikin eger ku em hestên xwe yên em ji vê hêlê hez dikin ji vê hêlê hez nakin em deynin aliyekî em objektîf li meselê binerin ez bawer dikim nivîskarê me dikarin romaneke serkeftî dikarin helbesteke serkeftî dikarin belkî wek pêşîna min got negihê asta êş û berxwedanê lê bi kêmanî wê bikaribin 100% ez bawer im ji ber ku hêz heye dikarin yanî ez vê 100% bawer im. Ew berhemin heta niha haya te jê hebin yan jî îro li vê fîstevalê hatibine pêşkêşkirin nirxandina wê ya we weke hûn di nav evê rewşê de bin hûn dibînin ku derbirîneke bi kêmatî ya evê rewşa heyî dikare mirovê Kurd, xwendevan, temaşevan jê fêm bike êdî ev e baş e di asta derbirîneke ku êdî ev rewşa bi duristahî di nav civakê de bête fêmkirin bi taybetî jî ku çavên civakê gelek caran li ser we ne weke kesên naskirî, weke rewşenbîr, weke nivîskar. Ez ê dîsa vegerim gotina xwe ya destpêkê yanî hewl hene. Hewldan her demê tiştekî baş e. Bigihê armanca xwe ya negihê armanca xwe waya tiştekî din e. Yanî her wekû Efrînê yanî li ber xwe da şer kir teslîm nebû. Hunermend, rewşenbîr, nivîskar jî gerekî wisa be yanî gerekî hewl bide. Di vir de min hewldan dîtin. Hewldan tiştekî gelekî baş e. Belkî wek her destpêkê min got belkî neghatibû negihiştibû astayê lê bi nerîna min hewldan baş in. Ez dawî pirs bikim. Rewşenbîr yanî. yek ji elîtên civakê ne. Rewşenbîrên Kurd li hemû beşên Kurdistanê li gorî ezmûna we hûn dibînin ku rewşenbîrên Kurd bi qasî rewşa heyî kar kiriye, berhem hebûyne, li gorî her rewşekê ewan helwêst jî wergirtîne di berhemên xwe de. Niha pirseke wisa ye ku mero bêje na neheqî dibe, mero bêje erê dîsa neheqî li deverekî din dibe. Bi nerîna min helwesta rewşenbîrî meselen ez ê ji vê derê ji ez ê ji vê nuqtê de dest pê bikim berî demekê min nivîsî reşbîniyek di berhemên vê dawiyê de heye û ev reşbînî ji bo me Kurda tiştekî xerab e. Yanî mîna ku piştî ku Efrîn hate dagirkirin û şûnde mîna ku her tişt çû. Ne wisa ye. Mirov dikare şerekî de wenda bike nayê wê manê ku mirov doz wenda kir. Nayê wê manê ku mirov bi giştî şoreş wenda kir. Reşbîniyek heye ew reşbînî tadeyê digihîne berhema jî bêguman. Meselê rewşenbîran helwestên wan dixwazim vêna vekirî bibêjim. Her wekû her wekû hêzên siyasî belavwela bû. Yanî yek heye her demê pesin dide tiştê ku giheyî wê berxwedanê nîşan dide. Yek heye dixwaze wê berxwedanê reş bike, tarî bike. Yanî her du jî bi hest nêzîkî meselê dibin. Tenê hestên ê xwe. Nerîna min de eger ku rewşenbîra ev tişt hemû danê na hêlekê, xwe bikirina yek ji hemû hêlan, xwe bikirina yek li saziyên navnetewî rûniştana û bigotana em ji hemû fikr û ramanên siyasî ne lê em li vê derê êşa me yeke ew jî êrîşa li ser welatê me ye û hê bêtir rewşenbîra karî ba rola xwe bilîsta. Ez dixwazim vê bibêjim, rewşenbîr nikare îro ji dûrî siyasetê bikeve mixabin. Dûr bikeve jî siyaset wî bernade. Min min got pirsa dawê biborîne lê te tiştek anî bîra min te got bi hestên xwe li gor te yanî pêwîst e Rewşenbîr ne tenê hest be di derbirîna ziman de belkî pêwîstiya wî bi hestan hebe ji bo tiştekî derbibirîne. Lê pêwîstiya wî bi mejû heye, bi mesela rasyonal heye ya rasyonal heye ku bi eqil jî êdî berheman biafirîne, tev bigere û gelek cara helwêsta jî werbigire. Hest, Gogi tune be ji xwe tu nikare berhemê hunerî û rewşenbîrê. Ez hestê gogi min behs kir. Ew hestê siyasî ê hêla siyasî. Min behsa wê hestê kir. Yanî bi hest nêzîkî meselê dibe bê gogi me jî bixebitîne, bê gogi objektîf nêzîkî meselê bibe, bê go bizanibe gelo piştre piştî vê gotina gogi ji dilê min derket wê dawiya wê çi be. Min behsa hestên aliyê siyasî kir ne aliyê edebî. Aliyê edebî ji xwe eger ku hest tune be derbirîn jî nabe. Ew ser serê min ser çavê min.